Dema xweş be bînerên hêja îro nehê kanûn 2021 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê careke din dema xweş be bînerên hêja Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden îro civîna bilind ya demokrasiyê ku beriya hilbijartina serokatiyê soz dabû pêk tîne, di civîna bi riya online tê lidarxistin de wê lîderên sedan welatî amade bibin. Di civînê de Tirkiye cihê xwe nagir û nehatibû vexwendin. Rêveberiya Koşka Spî jî hevalbendên NATOyê tenê Tirkiye û Macerîstan venexwendibûn civînê û ev civîn wê du rojan dewam bike. Serokê Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê Joe Biden gava yekem ji soza xwe ya vegerandina serkirdayetiya demokrasiyê û tekoşîna li dijî otorîterîzma li cîhanê diavêje. Joe Biden yek ji sozên girîng ên beriya hilbijartinê dayî organîzekirina civîna bilind a demokrasiyê bû. Di çarçoveya civîna ku bi riya online pêk were de tê çaverêkirin ku lîderên sat welatan amade bin. Şêwirmenda Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê Uzra Zeya derbarê lûtkeya ku ji bo ewlehî, demokrasî û mafên mirovan were lidarxistin de axivî û got, Demokrasî li seranserê cîhanê bi aloziyên ku ji ber gefên nû derdikevin re rû bi rû maye. Çîn û Rûsya dûrxistina wan ji lûtkeyê şermzar kirin. Di dawiya meha Mijdarê de balyozê Rûsyayê yê li Amerîkayê Anatoly Antonov û balyozê Çînê Xin Gang bi daxuyaniyên nivîskî bertek nîşan dabûn û ev yek jî weke zîhniyeta şerê sar bi nav kiribûn. Her du welatan fikra yek modela demokrasiyê red kirin û rastiyên Çînî û kevneşopiyên yên Rûsyayê bi bîr anîn. Li aliyê din vexwendina Taywanê berteka Çînê kişand. Ji ber binpêkirinên mafên mirovan yên li Tirkiyê ji aliyê rejîma Serokê AKP'ê Recep Tayyîp Erdogan ve têne kirin, Tirkiye cihê xwe di lîsteyê de negirt. Parêzvanên mafan jî meraq dikin gelo dê lûtke têrê bike ku rêberên hatine vexwendin gavên berbiçav bavêjin an na. Cîgira Seroka Freedom House Annie Boyacin ji Reutersê re got, Eger lûtke ji civîneke asayî cuda be, divê her beşdar di nav de Amerîka sozên watedar derbarê demokrasî û mafên mirovan de bidin û wan bi cih bînin. Civîn wê neh û dehê qanûnê pêk were. Biden bi vê civînê re wê soza xwe ya ji nû ve serkêşiya gerdûnî li hember herikîna otorîter a ku di bin serokatiya Çîn û Rûsyayê de biceribîne. Bilê her Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden naveroka hevdîtina xwe ya li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî eşkere kir. Biden dibêje min bi awayeke zelal gotiye eger Rûsya êrîşê Ukrayna bike wê berdêlên wê geleke giran be. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin jî careke din îdiayên dagirkirina Ukraynayê red kir. Приветствую вас, господин президент. Serokê Amerîka Joe Biden têkildarî hevdîtina vîdeokonferansê ya li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin daxuyanî da rojnamevanan. We would provide the defensive capability to the Ukrainians as well. Biden anî ziman ku ew bi awayekî zelal bi Putin re axiviye û got. Eger hûn Ukrayna dagir bikin, wê berdêla wê ji bo Rûsya gelekî giran be. Yanî tişta ku heya niha nehatiye dîtin wê bê kirin. Ez bawer im Pûtîn peyama min fêm kir. Di berdewamiya axaftina xwe de Biden got, Eger êrîşî Ukrayna bikin wê cezayên aborî yên giran li wan were birîn. Ne tenê ev, her wiha wê hebûna leşkerên Amerîka li welatên endamên NATO'yên Rojhilatî Ewropayê jî were zêdekirin. Li aliyekî dinê jî ew ê hêza parastinê ya Ukraynayê jî xurt bikin. Li ser pirsa eger êrîşa li dijî Ukrayna pêk were, wê destwerdana leşkerî ya Amerîkayê bibe an na, Biden wiha axivî, Riyeke wiha li pêşiya me tune ye. Li vir tişta girîng wê helwesta welatên Ewropayê be, bi taybetî jî hevalbendên me ên li nava NATOyê. Что, несмотря на непростую эпидемиологическую ситуацию, обстановку. Serokê Rûsyayê Vladimîr Pûtîn jî anî ziman ku wî hevdîtineke erênî bi Biden re kiriye. Pûtîn li bajarê Soçî Serokwezîrê Yunanistanê Kyriakos Mitsotakis pêşwazî kir. Serokê Rûsyayê li vir careke din behsa aloziya Ukraynayê kir û got, Îdiayên dagirkirinê ne rast in. Pûtîn îdia kir ku ew alîgirê siyaseta aştiyane ne û got, Divê were zanîn ku mafê Rûsyayê xweparastinê heye. Li dijî daxwaza endamtiya NATO a Ukraynayê jî nerazîbûn nîşan da û got, Divê NATO dest ji hewldana ketina herêma Rojhilat berde. Belê bînerên hêja her aloziya di navbera Ukrayna û Rûsyayê bi gefxwarinên nû re careke din gur bûye. Wezîrê Karê Derve yê Ukraynayê Dmîtrî Kuleba got, eger Rûsya êrîşê Ukraynê bike wê gelek ji leşkerên wê bimirin. Dmîtrî Kuleba di serdana xwe ya li Îngilîstanê de ji Sky News re axivî û diyar kir ku Ew bi hevalbendên wekî Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îngilîstanê re ji bo pêşîgirtina li Rûsyayê dixebitin. Kuleba bal kişand li ser wê yekê ku artêşa Ukrayna ji bo parastina welat amade ye û got, Hevpeymanan dikarin di warê aboriyê de jî êrîş bikin. Em ê li ser erdê jî şer bikin. Biborin ku ez vê yekê dibêjim, lê wê gelek leşkerên Rûsyayê bêne kuştin. Em hêvî dikin ku Serok Putin naxwaze ev yek bibe. Wezîrê Ukraynayê bal kişand li ser wê yekê ku ew di nêzîkatiyên sê alî de ne ku peymanên siyasî cezakirin û hevkariyeke leşkerî ya nêzîkatî bi hevkariyê re ji bo pêşîgirtina li Rûsyayê jî dihewîne. Kuleba anî ziman ku ew ne li bendê ne ku NATO lê kêleka wan bi Rûsyayê re şer bike lê di heman demê de Tenê daxwaza wan ew e ku piştevaniyê ji bo Ukraynê bikin. Belê bînerên hêja li Hindistanê qezaya helîkoptera ku serfermandarê giştî Bapin Rawata tê de bû bi carekê de tevahê rojeva welata guhertin. Di qezayê de tevî serfermandar Rawata 13 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Wezareta Parastinê ya Hindistanê ragihand ku têkildarê qezayê lêpirsîn dane destpêkirin. Li gorî nûçeya Hindus Times Wezîrê Parastinê yê Hindistanê Rajinga Sînek li ser mijarê ji meclisê re axiviye û agahî daye. Rajenda Singh diyar kiriye ku wê derbarê ketina helîkopter de lêkolîn bê kirin. Singha diyar kiriye ku ekîba lêpirsînê ya ku wê fermandarê perwerdeya Hêza hewayî û pîlotê helîkopterê Maraşal Air Manawdra Singha birêve bibe do gihiştiye Wîlangto ê û dest bi xebatên xwe kiriye. Singha anî ziman ku wê cenazeyên kesên di qezayê de jiyana xwe ji dest dane heta îşev bibin paytext Delhiyando. Her wiha diyar kir ku helîkoptera beriya ku bikeve rewşa awarte ranagihandiye û şert û mercê neyînî yên hewayê li herêmê jî nebû. Doh li eyaleta Tamîl Nadu helîkoptera leşkerî ya ku tevî serfermandar Bapîn Rawata û hevjîna wî 14 kes tê de bûn ket xwarê. Di encamê de 13 kes mirin û tenê kesek jî bi birîndarî ji qezayê xelas bû. Belê piştî astengiyên Amerîkayê yên di peymanên nukleerî ya bi Îranê re niha Îngilîstan jî xwe berdaye li nava vê nava rastê. Wezaret Wezîra Karê Derve ya Îngilîstanê Liz Truss hişyarî da ku da Îranê û ku xwest li peymana nukleerî ya 2015an vegere, Wezîra Îngilîstanê got, Ev yek şansê dawiyê ye û careke din li peymanê vegere. Rojek beriya destpêkirina gera nû ya danûstandinan ji bo vegera Îranê li peymana nuklerî ya 2015 û cihanîna şert û mercên wê, Îngilîstanê Îran hişyar kir. Wezîra Karên Derve ya Îngilîstanê Liz Truss di axaftina xwe ya li saziya ramanê ya Chatham House de got, Bi rastî jî ev şansê dawî ye ji bo Îranê ye. Ez wan bi tundî li ser vê yekê hişyar dikim. Ji ber ku em bi biryar in bi hevalbendên xwe re bixebitin da ku nehêlin Îran bigihêje asta çekên nuklerî. Wezîra Brîtanî îdîa kir ku ger Îran li peymanê vegere wê di berjewendiyên wê de be û ev tişt anî ziman. Divê ew rêkeftinê îmze bikin. Hevdîtinên nuklerî yên bi Îranê re li paytexta Ustralya Viennayê dewam dikin. reach the brink of a nuclear breakout. 2018 bi fermana serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump welatê wî bi awayekî yek alî ji peymana nuklerî ya bi Îranê re vekişiya. Bi hatina rêveberiya Serokê Amerîka Joe Biden re Washingtonê di meha Nîsanê de careke din dest bi danûstandinan kir. Hevdîtinên ku di mehên havînî de ji ber hilbijartinên Serokkomariya Îranê hatibûn rawestandin, di rojên ku me li dû xwe hiştibûn dîsa dest pê kirin. Belê Îsraîl ku ji peymana nukleerî ya navbera Îran û welatên Rojavayê de aciz e, li herêmê ji xwe re li hevalbendan ên nû digere. Di vê çarçoveyê de Serokwezîrê Îsraîlê Yair Lapid serdana Misrê kir. Tevî bernameya nukleerî ya Îranê mijara peymana li gel Hemasê jî di rojeva Îsraîlê de bû. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Yair Lapid îro serdana paytexta Misir Qahîreyê kir. Serokê Misirê El Sîsî Lapid pêşwazî kir. Sîsî û Lapid têkildarê gefên nukleerî yên Îranê û hewldanên pêkanîna danûstandinên li gel Hemasê ku ji bo Xezayê gotûbêj kirin. Wezareta Karên Derve ya Îsraîlê jî ragihand ku naveroka sereke ya hevdîtinan gefên Tehran yên peymana nukleerî bû. Rêveberiya Tel Avîvê danûstandinên welatên Rojavayê ya li gel Îranê weke yek ji şaştiyên sereke dibîne û di her fersendê de tîne ziman ku ew ê lihevkirina welatên Rojava li gel Îranê wan eleqeder neke. Beriya niha jî hatibû îdiakirin ku Îsraîl li dijî baragehên nukleerî yên Îranê tetbîqatên hêzên hewayî pêk tîne. Belê her li Iraqê ji piştî şerê heft salan leşkerên koalîsyonê dest bi vekişînê kirin. Koalîsyona Navneteweyî ya li dijî DAIŞ'ê ya bi pêşengtiya Washingtonê eşkere kir ku wan dawî li misyona şer a li Iraqê anîne. Şiwirmendê Ewlehiya Netewî ya Iraqê Qasim El Aracî diyar kir ku koalîsyona navnetewî dawî li misyona şer aniye û derbasî rola perwerde û piştevaniyê bûye. Berpirsê ragihandinê yê Wezareta Navxwe ya Iraqê General Saad Man jî têkildarê mijarê daxuyanî da. Man got, Koalîsyon beriya sersalê wê derbasbûna ser misyona derveyê şerê bi giştî temam bike. Piştî êrişa çeteyên DAIŞ'ê ya 2014 an li ser Iraqê û kontrolkirina Mûsilê, hikûmeta Iraqê daxwaz ji hêzên Amerîkayê kiribûn piştevaniya wan bikin. Li Iraqê bi pêşengtiya Washingtonê li dijî çeteyên DAIŞ'ê koalîsyona navneteweyî hate avakirin. Li ser zextên alîgirên Îranê di nava hikûmeta Bexdayê de Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihandibû ku ew ên hêzên xwe ji welat vekişînin. Belê her Komîteya Parastina Rojnamevanan rapora xwe ya sala 2021 an eşkere kir. Li gorî raporê li cîhanê vê gavê 293 rojnamevan ji ber karê xwe kirine hatine girtin û rêja girtinê ya sala 2020 an jî weke asta rekor ya herî bilind ya girtina rojnamevanan hate ragihandin. Tirkiya ku Welatêke weke zindana rojnamevanan tê binavkirin jî di rêzên pêşî yên girtina rojnamevanan de careke din cihê xwe girt. Komîteya Parastina Rojnamevanan têkildarî zextên li ser çapemeniyê rapora xwe a sala 2021 eşkere kir. Komîteyê di rapora xwe de herî zêde cih daye hejmara rojnamevanên ku tenê ji ber karê xwe vê gavê di zindanan de ne û ev agahî parve kirin. Di rewşa heyî de li ser asta cîhanê ji yekê çileya 2021 ve 293 rojnamevan girtî ne. Ev rêje weke asta herî jor e. Sala 2021 an herî kêm 24 rojnamevan ji ber nûçeyên ku amade kirine hatine kuştin. Her wiha 18 rojnamevanên din hatine kuştin û hê ne diyar e bê ka ji ber nûçeyan e an na. Komîteyê diyar kir ku hem rêjeya kuştin û hem jî ya girtina rojnamevanan nîşan dide bê asta xweragirtina li hemberî çapemeniya serbixwe çendî kêm bûye. Berpirsê komîteyê Joel Samyon anî ziman ku di nava şeş salên derbasbûyî de cara pêşî ye ku hejmara rojnamevanên girtî ew qasî zêde dibe û got, Ji encamê diyar dibe bê rojnamevan bi rewşeke çawa a zor re rûbirû ne. Lê tevî hemû zext û êrîşan jî rojnamevan bi biryardarî kar dikin û stûyê xwe natewînin. Li gorî raporê welatê herî zêde rojnamevan lê girtîne wiha ye, Çîn 50, Myanmar 26, Misir 25, Vêtnam 23, Belarûs 19, Tirkiye 18. Li pey wan jî Erître, Siûdî, Rûsya û Îranê tên. Destpêka Sibata sala 2022 li paytexta Çînê Pekînê wê leysikên Olîmpiyatê werin leyistin. Leysikên beriya ku dest pê bike li nava welatan aloziyeke mezin ya dîplomasiyê daye der. Piştî boykota Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ji Olîmpiyatên Zivistanê ya li Pekînê re niha Îngilîstan, Kanada û Awustralya jî helwesta xwe diyar kirine, aliyan anîn ziman ku ew ê dîplomatên xwe neşînin Pekînê. Di navbera çar û bîstê Sibata 2022 de wê li Çînê Olîmpiyatên Zivistanê yên 2022 bê lidarxistin. Dewletên Yekbûyî yê Amerîkayê piştî çend hefteyan ji hevdîtinên bi Çînê re ji bo derbaskirina aloziya di têkiliyan de negihîşte encamê. Bi îdiaya ku binpêkirinên mafê mirovan ji aliyê Çînê ve pêk tê, Amerîka biryar da ku wê tu dîplomatan neşîne Pekînê. Lê ti astengî li pêşiya beşdarbûna werzîşvanên wê di lîstikan de nîne. Ji aliyê din ve Çînê diyar kir ku biryara Amerîkayê ya boykotkirina dîplomatîk wê berdêla xwe hebe. Beijing Olympic and Paralympic Games. As a country. Yek ji welatên herî dawî ku tevlî boykota dîplomatîk bûyî Kanada ye. Concerned by the repeated human rights violations by the Chinese government. Serokwezîrê Kanadayê Justin Trudeau diyar kir ku Pekîn demek dirêj fikarên welatên rojavayî yên li ser binpêkirina mafê mirovan ku ji aliyê Çînê ve pêk tê dizane. Ji ber vê yekê divê mirov ji neşandina dîplomatan a ji bo olîmpiyatan şaş nemîne. Serokwezîrê Îngilîstanî Boris Johnson li ser boykota dîplomatîk a Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê bersiva pirsa rojnamevanan da û got, Îngilîstan jî wê boykotekî dîplomatîk a bi bandor a olîmpiyatên zivistanê pêk bîne. Tê payîn ku wezîr û rayedar neçin Çînê. Johnson da zanîn ku werzîşvanên Brîtanî wê di lîstîkan de cihê xwe bigirin. Have not been received well in China and there's been a disagreement between us on those matters. Serokwezîrê Awustralya Scott Morrison jî ragihand ku ji ber nakokiyên navbera her du welatan wê dîplomatan neşîne Pekînê. Komîteya Olîmpiyatê ya Awustralyayê jî diyar kir ku boykota dîplomatîk werzîşvanan nagire nav xwe. Komîteya Olîmpiyatan a Navneteweyî bi armanca kêmkirina aloziyê daxuyaniyek da. Serokê Komîteyê Thomas Bach diyar kir ku xema Komîteya Olîmpiyatê her tim beşdarbûna werzîşvanan di lîstikan de ye û got, Ji ber vê yekê em pêşwaziya van dewletan ji bo werzîşvanên bi keyfxweşî pêşwazî dikin. Ev helwesta rê li ber vê yekê vedike ku werzîşvan bi hêz tevlî bibin. Li aliyê din Çînê hincetên boykotên yên welatan red kir. Rêveberiya Çînê helwesta van welatan weke propagandaya reşkirinê bi nav kir. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.